Ev demek rewşa aborî bi sedema bilindbûna nirxê dolarê Emerîkî û daketina bihêziya lêreya Sûrî lê Rojavayê Kurdistanê rewş pir xirab kiriye û hemû rengên jiyana welatiyan têk çûne û jiyan di gelek xwaran de jî hatiye rawestandin. Nûçekanê rêbaz ji Rojavayê Kurdistanê diyar kir ku welatiyên bajarên Kurdî êdî nema baweriya wan bi lêreya Sûrî û bilindbûna nirxê wê tê ku her kesek pereyên Sûrî bi wan re hebe diçin bi diravên beyanî re ango bi cumleya ejnebî diguhêrin. Her li gorî nûçekanê rêbaz dayî xuyanîn tevî ku nirxê lêreya Sûrî di bilindbûnê û daketinê de ye, lê di dema ku nirxê lêreyê bilind jî dibe, nirxê kerest û kelûpelan weke xwe dimîne û nirxê kelûpelan ji dukanekî bo dukanekî ferq heye. Her wiha nûçegihanê me got ku welatiyên Rojavayê Kurdistanê tenê giringiyê didin kerestên pir pêwîst be û yên ku debara wan ya rojana pêwere kirin. Her di vî derbarî de jî bi sedema daketina nirxê lêreya Sûrî û destnîşankirina nirxan tenê bi dolar kar bi giştî hatiye rawestandin û bi taybet de tevgera avakirina xaniyan û projeyên avakirinê ji ber buhabûna mewadan wekû çîmento û hesin ku ev yek jî dihêle kar raweste û ew kesên karkeriyên ku debara jiyana wan ya rojana li ser karê wan e rewşa wan pir têk çûye û zehmetiyê di dawînkirina qûtê jiyana xwe ya rojana de dibînin. Her di vî derbarî de ji beriya niha jî nûçegihanê rêbaz ragihand ku gelek dukan û nanxane ji aliyê xudanên wê ve hatine girtin, ew jî da ku zerarê zêdetir nebînin. Her wiha ji ber buhabûna mewadan û kerest û kelûpelan. Nûçe û gefên Rêveberiya Amerîka derbarî sepandina sizayên aborî bi taybet yasaya Sîzer lê ser rejima Sûriyê roleka pir mezin di xirabûn û têkçûna rewşa aborî li Rojavayê Kurdistanê de lîstiye û bandorekî pir mezin lê ser jiyana welatiyan kiriye ku ji ber vê yekê welatiyên Rojavayê Kurdistanê ji tirsa buhabûna zêde di nirxê kelûpelan û kerestên xwarinê de mewadan dikirin û li mal kom dikin.